Bismillahirrahmanirrahim. Dayîna zekatê. Gelî Musulmanan û gelî xwişk û birayên ezîz. Xuda me aferandiya, aniye vê cîhanê û rizqê me didê û me xwedî dike. Eger em bibin musteheqê cezakî Xuda ji bo terbiye carna hinek musîbet û tengasiyan têne serê me. Eger em bibin layiqê nîmetên wî, wan jî ji bo me teqsîr nake didê me. Yanî bi her hawayî em ebd di bin hukmê Xuda de ne. Bi her hawayî em muhtacên wî ne. Xuda di hember van qenciyên xwe de ji me du şikil îbadet dixwaze û bi vî hawayî me diceribêne. Gelo nefsa me qebûl dike? Em ji wî malê ku me bi xweyîdana xwe civandiya ji bo qayîlbûna wî diriya wî de bidin yan na? Îbadetên ku em ebd ji bo Xuda bi cî bînin yan bi beden yan bi mal tên kirin. Îbadeta bedenî wekî nimêj û rojî û hecê, îbadeta malî wekî zekat û fitre û sedeqan. Gelê xwişk û birayên ezîz, zekat yek ji pênc ruknên dînê Îslamê ye. Çi kesê înkara ferzbûna zekatê bike ew ji dîn derdikeve, neûzûbillah. Lê kesê bi nefsa xwe nikaribe zekatê nede ew gunehkarekî mezin e. Çawa xanîkî pênc parçên wê hene ku çar dîwar in yek jî banê wê ye. Dema van pênc parçên wê temam bin ew xanî jî temam e. Dema yek kêm bê xanî jî kêm e û ew xanî bi wî hawayî kêm kesî ji serma û germê nastirînê. Dînê Îslamê jî wisa ye. Pêxemberê Xuda dibêje, Dînê Îslamê li ser pênc bingeh û asasa ye. Mirov bi devê xwe bêje û bi dilê xwe jî bawer bike ku Xuda yek e û Muhammed pêxemberê wî ye. Pênc wext nimêjên xwe bi rastî pêk bîne, zekata malê xwe bi heqî bida, heca xwe eda bika û rojiya meha Remezanê bigire. Xuda dibêje we eqîmu selate we atu zekat. Suretê Beqera ayet 43. Gelî Musulmanan pênc wext nimêjê durist bikin. Zekata malê xwe temam bidin, yanî her kesê Musulman bivê nevê ji pêkanîna van pênc ruknan mesûl a. Tu kesek di pêkanîna wan de ne bi keyfa xwe ya. Eger yek wan pênc ruknan ji hev bike, kîja bê zehmetî û mesref bê wî bi cî bînê û ya dîtîr îhmal bike, mesela nimêj bike, rojî bigire lê zekatê nedê yan hecê neke. Wekî kesê yek yan du dîwarên xaniyê xwe xera bike, ewî jî dînê xwe xera kiriya. Xuda jî dînê bi nîvco ji tu kesî qebûl nake. Lewra Xuda evî dînê Îslamê li ser pênc asasan spartiye ma. Gotiye, El yewme ekmeltu lekum dînekum. Sûretê Maîde ayet sisê. Îro min dînê we Îslam temam kiriye û teslîmî we kiriye. Hem Xuda di Quranê de di nêzîkî 30 ayetan de ji îbadeta bedenî, nimêjê û îbadeta malî, zekatê bi hev re behs kiriye. Daye zanîn lazim e li ser kesê Misliman hemû ruknên dîn bi cî bînê. Gelî xwişk û birayên ezîz, dayîna zekatê hem pêkanîna fermana Xuda ye hem gelek fayde û hikmetên wê hene. Mirov bi dayîna zekatê hînî ciwanmerdiyê dibe. Bi ciwanmerdî jî hem li ba Xuda hem di nav komelê de qedrê mirov bilind dibe. Hedîs dibêje, Wesfek mezin ji wesfên Xuda ciwanmerdî ye. Hem bi dayîna zekatê mal ji qirêja hiqûqê kesan pak dibe. Lewra zekat malê feqîr û muhtaca ye. Xuda dibêje, Ey Muhammed! Tu hinek ji malê wan yanî zekatê bigire, di riya Xuda de xerc bike. Yanî bide kesên hewce da ku bi vî hawayî wan ji qirêja gunehan pak bikî, tu wan ji qirêja gunehan pak bikî. Lewra dayîna zekatê pakbûna malê mirov a. Hem Xuda bi zekatê dereca ciwanmerdî û temaiya me jî diceribênê. Bi dayîna zekatê dilê kesên feqîr û muhtac şad dibe û navbera wan û maldaran xweş dibe. Hedîs dibêje, Zekat rabîteya. Di nav kesên maldar û feqîr de yanî wek pirekê ya wan digihîjênê hev û bi hev didê hezkirin. Gelî Mislimanan, piştî wefata Hezretî Pêxember hinek eşîrên Ereban ji dîn derketin û hinekan jî zekat nedan. Dema Hezretî Ebûbekir bû xelîfe hema digel wan herb kir û got, Çi kesê nimêjê û zekatê ji hev bike yanî nimêj bike û zekatê nede ez ê digel wan herb bikim û digel wan herb kir û zekatê bi zor ji wan girt. Lewra zekat huqûqê kesên hewce ye. Xuda dibêje, Innema s-sedaqatu lil-fuqara'i wal-mesakini wal-amilina 'aleyha wal-mu'ellefeti qulubuhum ve fir-riqabi wal-gharimine ve fi sebilillahi ve ibnis-sebili farizatan minallah. Sûretê Tewbe ayet 60. Bi rastî zekat hey ji bo xîzan û belengaza ye. Ji bo kesên ku Karê wan civandina zekatê ya ji bo kesên ku hêj ne musliman bûne, nuh musliman bûne û ji bo azadkirina bendeya ya û ji bo kesên deyndar a, ji bo wan kesên di riya Xuda de ceng û xebat û xizmet dikin û ji bo wan kesên di rê de mane. Aha dayîna zekatê vî hawayî ferzek ji bal Xuda ye. Gelî Musliman, birayên Musliman, dema hûn zekata xwe bidin, bidin kesên hewce. Bila hinek kes û hinek muessese we nexapênin, bi hinek nav û unwanan zekatê ji we negirin. Lewra zekat heqê mirovên hewce ye. Tu muessese û tu kesek Halxweş kî dibe ew dizanê nikarin zekatê bigirin. Haydar bin. Dostên xwe û dostên malê xwe qenc ji hev nas bikin. Lewra îro gelek kes di gel ku ne musteheq in û dewlemend in jî bi navê dîndariyê ji muslimanan ji muslimanên saf zekat û fitre û sedeqan û hediyan digirin, dicivênin. Eger hûn zekata xwe nedin kesên muhtac, ew zekat di zimmeta we de dimênê. Xuda ji bo cezaya wan maldarên temekar ku bi nefsa xwe nikarin û zekata malê xwe nadin dibêje, Wellezîne yeknîzûne zehebe welfizzete we la yunfîqûneha fî sebîlîllahî febeşşîrhum bi'ezabin elîm. Sûretê Tewbe ayet 34. Awanên zêr û zîv yanî mal dicivênin wekî xezînan kom dikin û di riya Xuda de xerc nakin, yanî zekata malê xwe nadin, ey Muhammed, tu mizgîniya ezabek giran bide wan. Roja qiyametê awan zêr û zîvên wan di agirê dojehê de tên sorkirin û bi aniyên wan û kêlekên wan û piştên wan tên daxkirin û ji wan re wiha tê gotin, Ew malê ku we li cîhanê ji bo xwe dicivand û di riya Xuda de qet xerc nedikir, zekata wî nedida, ev e. Pêxember aleyhisselam jî dibêje, Çi kesê xwediyî zêr û zîv yanî xwediyê mal û serwet ku wan civandibe û ji wan zekat nedabe, roja qiyametê awan zêr û zîvên wî di agirê dojehê de tên sorkirin, ji wan hinek lewhên pehn çêdibin û bi wan lewhan aniya xwediyê mal, kêlekên wî û pişta wî tên daxkirin. Êdî çi kesê Hêza wî hebê vî cezayê giran hildê û tehemul bikê bila zikata malê xwe nedê. Ya Îlahî rica û daxwaziya me ji te ev a tu me deyndar nebê huzûra xwe. Amîn. Ela inne ehsenel kelam we ebleğen nîzam kelamullahil melikil ezîzil ellam. Pazdehê meha Gulanê ji sala 2016 a roja Lehdê li gundê Qerepêçê gundikê Hecî Bedrî ye.